Guhdar û bînerên me derbarê êrîşa li ser nivîsgeha PDKS'ê li bajarokê Girkê Legê zinha berxwe bidin mêvanê xwe Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiyê Kurdistanê Sûriye ku niha bi min re ye bi awayeke rasterast. Silav û rêz birêz. Di destpêkê de êrîşa li ser nivîsgeha PDKS'ê li bajarokê Girkê Legê piştî wê ENKS'ê daxuyaniyek belav kir. Tê de ev yek şermezar kir û careke din daxwaz ji HSD'ê kir ku berpirsin di ber vê êrîşê de werin sizadan. Lê tî careke din jî HSD'ê bêdengî ji xwe re hilbijart. Di destpêkê de bêdengiya HSD'ê tu çawa dixwîne û êrîş ev êrîş tu çawa dixwîne û sedem çi ye ku di vê demê de hat? Kerem ke. Silav û rêz Serçav. We rewşta me çiqanê îcad e. Yanî bê guman ev tiştê ku dibin wek a girgirkê legê çêbû hûn dizanin berî wê gelek tişt çêbûne. Ji cerga me dan û stendin kiriye ev karê kirêt nehatine sekinandin yanî. Û dewmen jî wek te got bêdengiyek heye ji Qesedê û serokatiya Qesedê û yanî ew tiştê ku me li ser li hev kiribû yê in û ofîsê me vebin û kes têkiliya xwe jê nîne, mixabin ew biryara a herî biçûk e ew pêk nehat. Yanî heta aniha ev bê binpêkirin berdewam e wek a berî du riya li Girkêlegê çêbû. Berî wê jî Lê Çel Axa û hinek kewadirê ENKS'ê revandin û tehdîd kirin û îhane kirin. Ev karana yanî nesekinîne, a zaroka nesekinîye, a eskeriya leşçar nesekinîye. Yanî ew tiştê ku me digot divê hinek bawerî bê avakirin û hinek tişt bisekine û Mezlûm Ebdê soz da xuyayî Mezlûm Ebdê Nikare yanî xaseten piştî aldar û ew mewqifê tûj li hember encûmenê da û gotinê gelkî ne li rê dijê encûmenê da û dijê pêşmerge da xelkê didît û pêwist e Mezlûm Ebdê dengê wî derkeve lê mixabin ew deng derneket û ne rexn kir. Û bi tiştê got ku no em ê li ser bisekinin û em ê nema bihêlin berdewam bibin. Baş e birêz Fuad. Birêz Fuad. Bikira berdewam. Em hemû dizanin ku erke li ser Mezlûm Ebdê rêgirî li van binpêkirinan bike û daxuyaniyan belav bike û ev yek şermezar bike. Lê sedem çi ye? Bêdengiya wî sedem çi ye? Bi dengiya wî sedem nikarit baweriya min de. Yanî diyar e xuya ye du nerîn hene li cem PYD'ê. Nerînek a Mezlûm Ebdê û dixwaze nêzîkî encûmenê bibe û dixwaze encûmen bibe beşek ji vê rêveberiyê û beşê din jî aldar serokatiya wê dike û zelal e û naxwaz ev tişt çêbibe. Ev karê kirêt Aldar li paş bêguman û Mezlûm Ebdê nikare ji Aldar re xuyayî bêje nabe tu van karana bike. Ji ber vê yekê jî dimîne bêdeng û evaya wek dibê bi siyek xwe yê reş davê ser bandora danûstendinê. Yanî wexta ku bi vî rengî bû Mezlûm Ebdê nikare bi gotinê xwe xwedî derkeve tu ew qîmet jî ji wê danûstendinê tune ye a Mezlûm Ebdê dibêje, Ez ê karim ev tiştî bikim û ez karim li ber bisekinim û ez nahêlim ev tiştana çêbibin û ev tiştana jî berdewam dibe. Eger ji roja ewil de derketibaya û bigota ev ê ev karana kirine karê xerab in û em nahêlin û ev gotinê aldar kirine nakev xizmeta nêzîkbûna tevgera kurdî, wê çaxê ew ê Mezlûm Ebdê Baweriyek çêkira li cem encûmenê. Lê mixabin ev tiştana giş çêbûn û bêdeng ma. Ro bi ro ew bawerî bi gotinê wî zeîf dibin û bibinê rolekê gi nema ti sermiyan ji wan gotinê wî re heye. Baş e birêz Fuad. Derbarê daxistina bernameyên guhdankirinê yan jê çavdêriyê li ser mobaylên endamên Ofîsa PDKS'ê ev yek çi wateyê dide di nerîna te de? Ev yanî lîstikê wan in ê muxaberatê ne û bi vî rengî yanî giş encûmena wê encama wê. Dextekê li ENKSê bike ku em hûn ê bên vê rêveberiyê û hûn ê bên vê danûstendinê û wek me bikin, wek ew partiyê di nav wan de divê hûn bêdeng bin yanî û em ê we bikin şeraketî. Xeyrî vê ya em ê dextê xwe li we bikin û ev dexta me wê berdewam be û em ê we aciz bikin û hûn nikarin tiştekî bikin, qewet destê me de ye. Baş, di nerîna te de çarenivîsa danûstandinê di navbera her du aliyên kurdî kurdî de ENKS û PNK'ê de çi ye hevdemê berdewamiya van van binpêkirinan? Walla destpêkê de yanî hinekî hêvî çêbûn û bawerî çêbû ew ofîs hatin vekirin û Mezlûm Ebdê wilo gelek gotinê xweş digotin. Lê piştî ku ev karanê hat kirin ji 4-5 meha û heya îro ew bawerî gelekî zeîf bûye û ez tu hêviyê wa hêviya geş el pêşiya xwe nabînim. Di baweriya min de evana vegeriyan nefsa eqliya xwe yî berê û wexta ji şikestin di Til Abyadê û serê Kaniyê de xuyayê wek bextek mezin li ser wan hebû. Dîtin û berê wê dextê biguherin û bikin tiştekî din û yekîtiya Kurda pêwist e. Ew dext xelas bû nema yekîtiya Kurda pêwist e. Ev rengê bi vî rengî diyarê bawerî li cem wan tune ye. We nema wek dibê bragmatî ne, zerf gi ne salihê wan bi dibê e em xwediyê Kurdan û em ê yekîtiya Kurdan e. Wexta gi zerf li gor wan tê dibê ême em ne partiya Kurdî ne û tiştekî programa Kurdî li cem me tune, em ji em partiyek biratiya gelan e û pirsgirêka Kurdî cizeke ji wa ji wî gelî em ê lê binerin. Lê ne encama me yê û ne em di ber di kar dikin û ne em serê xwe ji pêr têşîn. Baş e, birêz Fuad, hevdemê van axiftinên ku niha tu behsê dike, ENKSê li ser serkeftina van danûstandinan rij de. Her dem dibêje em bi serkeftina van danûstandinan re ne. Lê di heman demê de wek ku te jî behs kirî, binpêkirin berdewam in, serkirdeyên PYD'ê êrîşê pêşmergeyên roj dike. ENKSê çi bike baş e? Yanî divê bera xwe jî zanibin. ENKSê bi yekîtiya miletê Kurd re yê, bi yekîtiya tevgera Kurd re yê, bi yekîtiya biryara Kurdî re yê, bi yekîtiya biryara aştiyê û biryara cengê yê. Lê bera xwe jî zanibin bi van kirêtiyê xwe û bi van zexta xwe ENKSê serê xwe ji wan re natewîne û wê bimîne xwedî biryar û ew xwe jî zanin 149 qiyadiyê ENKSê di zindanê wan re derbas bûne. Di nav wan de her pêncê ev ê danûstendin kirine. Bera xwe şik bidin serê xwe. Bi vê ev ne riya me re bigihê hevdu. Ew ê bikin ehlen we sehlen, nakin jî xwe ra wan a xêrê em ê karê xwe berdewam bikin. Li gor îmkaniyatê di destê me de hene em ê berdewam bikin. Di warê ragihandinê em ê berdewam bikin. Heger em karibin çalakiya bikin em ê berdewam bikin. Em karibin dengê xwe bigihînin hêzê dewlî û ji wan re bêjin û van kirêtiyê wan zelal bikin û bidin ber hêzê dewlî gin û van karana dikin. Çi tiştê gijme bê ne di warê leşkerî de em ê bikin. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiyê Kurdistanê Sûriyeyê tu mire bûyî.